Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, Hûn Kurdin. Ew Kurdin. Erê. Saat çi ye? نزانم ساعتا منينا أزاد لكونا Ew xortê pordekî ye? Lawekê çi ye? نزانم Çima nizanî? تجهز كر؟ Xortê çima jehaz bikin? Erê wele. نخورت رو Ha. كاتشا كاتش Wah. Allah. بس شغل بس Kîjan mehlê rûdine nizanî? نزانم Tedît. Hevale ya. بس شغل Saat pê çend? Kuru vere. Allah. Keke min. Jimera şire şeran bine her. روش Yekî. باش أزاد Boy min. Rojda. Rojbaş Bawer. Rojbaş. Zbaşım. نرونا Bawer tu çavayî Bawer? Çi dibe? شو ما تسلف نادي Ez dibêjim Bawer tu çavayî? Slav xade ya. Slav da. Rınım tu çavay. Spas. Xuye. Dizanim Bawer çima aciz bûye. شو ما Rast ez dereng mam. بله Allah. Ne rastı ya? Bawer biborîne, bi rastî. Min afû bike. Ne kurban? Ez Ya pêş bırakın. Tu ji min hez nakî babim. Rastiye bêje. بله أزاد قالك يجي تحزكي Ez ji te hez nakim. Na tu ji min hez nakî. وها نبيجا Wallah Bawer te bêbextî. Mirov li hevalê xwe hez ke. Her roj dereng namîne. Kiro ne bi destê me bû? 5 دقيقة ما قال لك 5 dakika. Xwest. Her roj 5 dakika ya. Kangi her roj dereng namînim her roj. Rastiye bêje. Îro çi karê te bu? Çima dereng ketî? Ha, îro çimaz dereng ket. He? Ez çûbûm sînemayê. تدويني Kesê wekte jî naçin sînemayê. Tu nizanî. أزاد نوكرو جي تشكر؟ تحزكي Ez çûm sînemayê filmek hebû. Te keşke xwediya sinema kir. Çi kir lo? Her roj de sinemaya. Ne, filmê xweş hene ez diçim film temaşa filma dikim. Tu jî nizanî xwe sînema çi ye? Tu nizanî film çi ne? Kuro. تي شو Şire şera kudama. Tu saate ya. تي شو Kara her semin derketiye. Ez çi vexwim? Zıkkım ereş vaxa. تجي تجهزكي Ez çayekî dixwazim. Ez çayê hez dikim. أفا برتقالا جهيا تجي برتقال أفا برتقالا هزكي Erê ji ava porteqalan. Tuşte cameran vaxa. Tuşte cameran vaxa. Bira heye. كولا جهيا كولا Bira heye. Şarab heye. Ez ji bîrayê hez nakim. Ji şerabê jî hez nakim. هم وقتنا Ji çayê hez dikim, ji qawê hez dikim. Ji ava şerabê hez dikim. Ji ava lîmona hez dikim, ji şîr hez dikim. أفا شوشي Ava şişê هزكي hez dikim. Şire şeran hez naki. Şire şeran heye. Böyle cameran heye. Şêrê wekte. Le vek min. Çawa. Ama Wekte kendin. bin hez dikim. Şire şeran bine jimra kuro. Bine. تي شو بخوي تقول Mugwazî çayekî vexim. Sinemaya çabu. Sinemaya çabu. Ya beja. Kijan filmi hebû, merak bi et. rastî filmekî pir xweş bû. Aa. Filmekî El Pacino hebû bawer. Spas. Kekejan. Sert çave mini. Spas. Ali noş. Noş, Boy min noş, boy min noş. evet. Evet. Çay vaxa iştkaro. Çay hez diki tu. Ji çayê hez dikim. Çay- Ez şire şeran ve dixum. Şîrê şêran. Şire şeran hez dikim. Bele, Ez bele. Camerim namine Oo, teme. bele. Soza xadam ha. Oo. Demek mi sozda? Saati. Randevuya mı kuda ya dişimi deri. Rast e. Namine te. Allah rast e. Ha? Kıracağız. تالي شو تماشا كر Kıracağız buraya. Ez ji pêlava te bawer dikim. Tu zanî? Bawer. بس سينما يبقى Ne olsa duyacak qeymi ne dîtiye cana Bele, bele, bele Nif hoca saat saatek dereng بلا te. خوجي بك Kijan filmi bu? كي جاني في الهون Ha. He. Filmekî bi rastî pir xweş bû. Sibê jî filmek heye tu zanî? اه كيا Sibê filmekî Kurdî heye. يا يلماس قناي Ay Yılmaz Güney. از شو قالك وزن يجي يلماس يلماس قناي قناي؟ هزدكم قالك يجي هزدكم Ez dizanim tu filmê wî hemiyan naz dikim. Ez ji pircê hez dikim. Ha. Şer bu şer. Ha, wekte. Şerê mêran bu. Erê welley. Na. Ha. Bilmaz güney şinavî. La cennet be kuru. Xortê kurda bu. Erê welley. Belê. Şer bu. Ez ji hez dikim. Heya mirinê ji ew wî hez dikim. Başa rojda tu ji çi hez dikî?
از ji ava porteqalan hez dikim. تو ji ava porteqalan hez dikî. Lê ji kolayê hez nakim. Ha tu ji kolayê hez nakî. Ez ji kolayê hez nakim. هفالو تشتك خازن اجوار بشنم Kuro bawer. معمي De biseş xwara. سرچاوي مني Kuro bela xwe ji xelkê veke. جويا بحزكم حوالي باشا زاني ناميناتا يا از معمي قرا بحزكم أو قال- والله يسر شاي Mehmet ewe. ناميناتا يا هفالك خورتره اري Ew ji keçikan hez dike keçikan. Geçkir Mehmet. Ha ka. Ey. كاش كان شبكي Tu ji keçikan hez dikî. اري بحزكم ندربه ايه فيلم ديت Erê min dît. كيجان اكتور جابو Al Pacino hebû. Ez ji Al Pacino hez nakim. Tu hez nakî. از بحزكم Ez ji Al Pacino hez nakim. اكتورك باشا ها No, ne xweş. Robert De Niro hebû. Ez ji Robert De Niro hez Tu dikim. hez dikî. از جازكم خورته Baş e. اكتورك شتره Tu ji aktorê Kurdan kî hez dikî? مشترك كرو نه. از يلماس جنيه حزكم Wekî din. Hem aktör hem derhinêra rasta. Ha. Tu ji zîrek jî hez dikî zîrek? Ha rast. حسابي هذا منه إيه. هفالي منه قربان Hevalê te. Ha rast. شو نزاني هفالي منه Rastî aktorekî pir hêja ye. هنرمن كرو شدبه كرو شدبه معمي Bela xwe ji ما يلا قربان. waka. Te çi ji waya? ميفانا منها انا لو عيبه ميفانا من Em باشا nerazîl dikî her. Qahwe gidî vexin qahwe gidî. Dika qehwa. Xejere bege. شيره شيره فيها قربان Koro şîrê şêran bese. هزمك Qehwecî. يجي Qehwecî ku? الله الله Qehwecî. يمن ميفانا منها انا يدو Erê erê. ايه ورا ايه يرو درانكات لي نورمال او هنرمن نامينا تيزاني Belê belê. ليه اجي فرح حزكم خورتها Navê çi ye? تنگي خوش پر باشه Navê çi ye? هنرمن من خويكي. او كاكي من سالچاوي مني اكو ريبا بي من زاني Ha kurê apêtê. الجن نواتيه Ha hunerbend e. نالو نه هنرمن اجي پر حزكم ولا Belê belê. بارا بدن انا فاكره كاسا ويتونه Belê belê. De baş em ji herin sinemayê. Ha hund هر xwazin bê. نر هذا شنو ما Ya يبراز hund xwazin bawer. سباس كاكي من دلال اه Spas kekê spas. Ez ê ez ê لا biçim. لا ورا ورا Bilêt hene bilêt. Binêrem bilêt birîne ji bo sibê. Ê başa. هر هر Her هر mezguneyê me herin. Fermam herin. Ha. باش اشتر كاسر ما Hadi. Ha ji bir nekin sibê Selamünaleyküm. saat hefte me gidibînin ha. Belê belê belê. De wera. ايش ما ورا Tu çi bikî? كاري من يا زهر مجمع مخرخ De başa. Xatirî te ez هذا غربه بسلامتي ایروش امی فێری لێکەرە حەزکردنێ ببن وەکو بە ئینگلیزی دەبێژن تو لاو بە فرانسی دەبێژن ئەمێ وەک ئەو چ پرتوکەل سەرماسەیاوەیە Ev. يدني پرتوکادن ku behsa evînê dibe ميموزين Tu bahsa mamozînê dikî. memuzîn Belê. mem ji zînê hez dike Mem ji zînê hez dike. Erê. gava ku mirov bixwaze bibêje ku du kes nêzîkî hevin û hezkirin di dilê wan de heye mirov lêkera wê bikartîne û ew lêker dîsa bi jiyê tê bikaranî Belê. mirov ji çi hez bike mirov jiyê dixeber wê ez ji çayê hez dikim Ez ji çayê hez dikim. از قهوه هزدكم ez ji sînemayê hez dikim Ez ji sînemayê hez dikim. از جي سينماي هزدكم bijî bawer بجي بغير tu ji futbolê hez dikî واش شوا هزناكم از جي فوتبولي بر هزدكم ez ji futbolê pir hez dikim Ez ji futbolê pir hez dikim. lê bawer gava ku tu bixwazî evîna xwe ji Xrîstîna re bêjî وهاي tu çawa dibêjî Keyfatê ye. مرنا من يدبي tu çawa dibêjî Krîstîna. gava ku tu bixwazî jê re bibêjî I love you ya jî bixwazî bêjî je t'aime tu çawa dibêjî bi kurmancî از ورات اشتاك نبيش ما فهمتك Na erê bawer. fam dike
Lê gava ku tu bixwazî bi zimanê xwe bibêjî, bi peyvan bibêjî. Kristina ez ji te pir hez dikim. Mirov dibêje ez ji te hez dikim. Ha ez ji te hez dikim. Lê gava ku mirov pir hez dike, mirov dikare bibêje ez ji te pir hez dikim. وقته يعني. Tu ne zanî şey. We fehm kir? بله. Zıkkım reş bakha. Tu ji çi hez dikî? Ez ji çayekî dixwazim. Ji çayê hez dikim. Ava porteqalan jî heye. Tu ji ava porteqalan hez dikî? Erê ji ava porteqalan. Tuşte canveran bakha. Tuşte canveran bakha. Bira heye. Kola jî heye kola. Bira heye. Şarab heye. Ez ji bîrayê hez nakim. Ji şerabê jî hez nakim. Hemû weketena? Ji çayê hez dikim, ji qawê hez dikim. Ji ava lîmona hez dikim, ji şîr hez dikim. Ava şûşê Ava hez şîşê dikî? hez dikim. Şire şeran hez naki. Şire şeran heye. Böyle canveran heye. Şêrê wekte. Lê wek min. Çawa. Ama Wekte bin hez dikim. Şire şeran bine jimra kuru. Bine. Çay hez diki tu. Ji çayê hez dikim. Çaya Ez şire şeran ve dixwim. Şîrê şêran. Şire şeran hez dikim. Belê, Ez belê. canverim nemîne te me. Belê, belê. Soza xwe me ha. Leva te bawer dikim. Tu zanî? Bawer. Behsa sînemayê bike. Başa roj de tu ji çi hez dikî? Ez ji ava porteqalan hez dikim. Tu ji ava porteqalan hez dikî. Lê ji kolayê hez nakim. Ha tu ji kolayê hez nakî. Ez ji kolayê hez nakim. Hevalo tuştek dixwazin. Ez were bişinim. Kuro bawer. Mehamê. De biseş xwe re. Serçavê minî. Kuro bela xwe ji xelkê veke. Juya pe hez dikim. Hevalê baş e zanî nemîne te ya. Ez mehamê qiraq pir hez dikim. Ew gel- Vallahi serçavê min. Mehamê ew e. Lê nemîne te ya. Hevalek xortir e. Erê. Ew ji keçikan hez dikî keçikan. Geç kir mehamê. Ka. Ey. Keşkan çi bikî. Tu ji keçikan hez dikî. Erê pir hez dikim. Ne derave. Tu dizanî? Manê kurdî hebûname ye.